Ez kotirka şaperşîn im. Bask û mila perveşîn im. Wan hêsaran ez dixwînim, dil birîne derman nînim. Ez xezalê çend delal bûm. Wan hêsaran ez şadar bûm. Ya kîvî bûm, kevî nebûm. Dilê birîn derman nebûm. Belê gelê temaşewanan, dema eyd tên Bakurê reng têt, keyf têt, xweşî têt. Pêşiya eydê welatî serberiyê dikin bo eydê. Her malekê, her xaniyekê serberî berdewam e. Ca niha em Bakurê ne, wê gavê wextê me gotin gundan xebatek xweş heye. Aliyekê dayikê me nanit pêjin. Aliyekê xwişkêt me wan deran serber dikin, mafîran dişon, berikan dişon, xaniyê xwe paqij dikin. Aliyê din jî zalam diçine bajêre û serberiya eydê dikin. Yanî Tiştê xwarinê, şîrînahî û şeklaman tînin. Aliyekê dî jî ya eydan nebît nabît serbera şîrînî, wekû lê re bêjin beqlawa. Eydan da nebît nabît. Bajarê Geverê, roja Erefatê. Dîsa gundiyê derdora Geverê hemû hatine bajêr bona eydê serberiya xwe bikin. Me got ez xortekim, wez ê evîndar bibim, Mişk û zanîbû mirine, ez ê pê jar bibim, Îroj bû me ewdal. Bi çola ketime keçê mişko zanîbû ez ê kor û lal bibim. Welatî gelek destang in. Tişt bûye xwîna seran, bihatiye. Wê dirvo mile de gelek xweş nîne. Her tiştayê biha ye. Tişt gelay qopî qapat kirine. Êstine qapat kirine. Ez bo te bijim nû li xel çi neworo. Nû li xel şûr ket. Mesela weke Îraqê lê kiribûn, weke Îranê lê kiribûn, weke Sûriye lê kiribûn. Her kesê wan miş bibû, şûl kiribûn. Senoro bî. Memleketê me ji dê xweş bibû. Em ê dewlemend bibûn. Me lê bîna çêkiribû, pas xwe don kiribû, heywan xwe don kiribûn. Her şûle me yê kiribû. Peki ev sürece hatiye edî PKK çek dano bêjin Barış Kardeşlik süreci çawa ne tu bêji baş bîti em dê xudan derkevin. Belê belê dê gela cindî bî dê gela baş bît. Yê Hewsa dê berdan dê Apo berdan Selaheddîn Demirtaşê dê berdan. Miletê me dê serbest bît. Dê gela xweş bît. Her tiştek dê serbest bît. Ez bo te bêjim em jî serbest bin, dewlet jî serbest bît. Bila ne polîs bîne kuştin, ne kurd bîne kuştin, ne kurê xelkî bîne kuştin, ne esker bîne kuştin. Bila dinya serbest bît. Eyde. Mesela te şo bo mala xwe tiştekî dilê xwe bibe. Ma dê be em çûn qurbanî me pareyê qer kiribû qurbanî. Ger em qurbanî her ser jî kin. Çiko qurban heq e. Lolo pêxembera heta ne her kesekî qurban ser jî kiriye, ew eyda qurbanê ye. Eyda qurbanê sema hemî ya heq e. Qurban jî bo feqîra baş e. Gere zengîn feqîra şor bin. Peki duruma milete çawa e? Tu çi Xwedê duruma milete xweş nîne, baş nîne. Min pirsîya milete kiriye hineka xwedê pare çi nîne. Wekû berê şiya bû piçkê xwe mala xwe. Na wilo, na wilo. Berê paz hebû. Berê çandinî hebû, berê her tiştek hebû. Niha çandinî nemowe, paz nemowe, heyan nemowe, şûl nemowe. Çi tişt destê xelkî do nemowe. Belê. Baş e Xuda ji te razî be. Teşekkura te dikem, tu gelek xêr de senar abî. Ez Îzzeddîn Geylanî. Kurê Seyd Hesên e, Seydî Nehriyê, te xêr hate ser çûyê min ser serê min. Roja eydê. Eyda we pîroz mimbarek bît. Eyde bira eyde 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 bira eyde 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 Cejna we pîroz bê bira eyde Cejna we pîroz bê bira eyde. Rastî gelek dever hene, gelek cih hene hêj nehatine kifşkirin. A ew cihê nehe em lê cihek wisa ye Bakurê, gundê Nehriyê Bêmlate. Eyde bira ji welatî eyde eyde Hîn xêr hatin bira eyde cejne Hîn xêr hatin bira eyde eyde. Navê min Şehîd e, ez sê gundê Bêmlate me. Xêr hatî, ser çûyê min, ser sero. Ka me piçekî behsa gundê Bêmlate bike. Ew gunde ketiye kî derê, çi kesek in, yanî gundek qedîm e. Bo me gund dide nasînê. Ew gunde, gundê Hecî Ebdullah Bêmlate ye. Toza em heme pismomî xir bîyewe, gundê me qedîm e. Em ser gundê xwe nerobîne. Bab û bapîrên me yê sew gundey bî. Wekî dîke jî çi gundnêt me nîne. Yanî ne çend mala kengî hatiye avakirin bab bapîrê we bi we gotiye an ne? Heştê yê hatiye jiyanê se hatiye kirin. Piştî hingî Bobên me, momên me yê tê de bî, yê tê de mezin bî, bo pîrêt me. Wekî dî çi şûl jî tê de nîye. A em hot wek giyayekê bidirûn ku em şûlekê bi xwe bikeyn û erebeyê dora firoşîn û piçikêt xwe pê xwe dankeyn. Hind. Tişt şûla dî me çi nîne, em gûrewlî, tiştê û tu jî nomedo nîne. Pekî berê de bo çi ev vê derê awakî ne? Ev dere nehrê cihê wekû gotin dîrokî bû, bajêr bû, serê ka karwanê bû. Berê ticaretayê mezin lê hebûye. Ne, ka tu tiştê bi me çi bêjî? Belê rast e, neherî pêş de şehrê Şemzîno li neheriyê bûye. Neherî gundekî gelek kevn e. Pêş do Neherî Şemzîno nebîye. Şemzînoyê li Neherîyê bî. Piştî hingî yê zeman yê rabî yê muhacir bî yê tatiw çûy. Piştî hingî Şemzînoyê bîye şehr yê çûye Şemzîno. Yanî pêş de bêje ba bapîrî ew gunde be bereketo lêre lêre awa kîne. Belê rast e weya. Tu nihet bêje ew bereket nemaye. Nexir ev bereket nemaye ew pêş de nemaye ev bereketa pêş de nûke nemaye li wan gundan e. Nûke şûl nîye jiyana xwe em bi zor di rê ve dibeyn. Ne ku tiştê hût û şukur Duruma me jî xweş e, ne ew dîke ye. Şukur em ev nûkeyê rê nê, em heme ew pismamîn, biroyîn ew. Şukur ya Rebî zor şukur. Navê te bi xêr? Mela Kazim. Tu melayê lê re yî? Belê. Mela ka ew gunde gundê qedîm e hem bo tarîxê hem bo dîrokê hem jî bo dînê yanî cihê mimbarek e. Derheqê nehriyê van derhane tu çi dibêjî? Xwedê ez ewelan ew roke Eyda Qurbaniyê ye. Hin ji xêr hatin ser çawa ser sera. Keyfa me jî xweş bî, keyfa gundiya jî xweş bî rastî. Xweda Teala rojî nijit hemiya qurbaniya hemiya qebîl kit înşallah Teala. Derheqê nehriyê de gelek tişt jê hey. Ber wê hindê tarîxê wê gelek dirêj e, gelek kûr e jikê. Tarîxê wê de bo çi muhim e? Bes Seyid Tahir Nehrî, Seyid Tahir Nehrî xelîfê Xalid Baxdadî ye. Bobê wê Mela Mihemed lolê bû bê xwe yê xwendî, bê alimekî mezin. Seyid Ebdulqadir Geylanî neviyê wî yê yanzdeh ye. No weliya de welîd mezin, alimên mezin de sîlsîlê de jî kê yê Sihûyekê ye. Weliyê Sihûyekê. Alimekî gelekî mezin bûye. Nehriyê de 42 keta sala de îrşadê kire, dersa de, dersa dîni yê de nehriyê de 42 sala. Xwendina wê jî kê yê li Silêmaniyê bî, yê li Mûsilê bî, yê li Erbîlê bî, Iraqê bî. Lirê xwendibî alimekî mezin. Gelek kerametê wî jî teybe wê hindî meşhûr e. Nehriyê de dersa medresê, dersa dînê ya ilmî ya şerîetiyê day. Gelek însan pê heybeta û pê ilmê wê bîye yê bîye xwedayê tirîqetê. Ew bi xwe jî kê yê tirîqeta Neqşebendiya bîne. Xuda Teala lê razî bît alimekî zor mezin bîye. Mamê Seyid Ebdullah ew jî kê hê alimekî mezin bîye. Çar piçikê tu wekî Seyid Hebîb bi wan yê mezarê tu wan jî eynî di nav meqberê de Nehrî şartî ye wan yê lêrê. Vê dibêjin merqedê Nehrî, merqedê mena merqed û şehîd. Xweş neriye tu giyanê giya Şêx Ubeydullah hat neriye xweş neriye tu giyanê giya Şêx Ubeydullah hat neriye û hat neriye rih û giyano Şêx Ubeydullah hat neriye û hat neriye rih û giyano Şêx Ubeydullah. Sivare lez caniye tu giyani giya Şêx Ubeydullah ne sivare lez caniye tu giyani giya Şêx Ubeydullah Şêx sivar bole caniye rih û giyano Şêx Ubeydullah Şêx sivar bole caniye rih û giyano Şêx Ubeydullah. Ay saeta xweş bî. Ew strana ser Nehriyê hatiye gotin. Ev strana stranekî qedîmî ye rastî zor stranekî kevn e bi taybetî. Bes ev strana strana Nehriyê qedîmî ye yanî belkî zor zor mêj dabîtin. Ser Nehriyê hatiye gotin, ser Şêx Ubeydullahê hatiye gotin. Zaten ew gundê mamoste rehmetî Evdila. Belê Bêmlate li Nehriyê Bêmlate gundê Hecî Evdila Bêmlateyê dibêjinê dengbêj bî bi xwe qedîmî ez kurê wî me. Yanî ew jî dengbêjekî qedîmî navbang bî ew e gundê wî ye Bêmlate. Devera Nehriyê. Bi hendî hûn hemû bêjin. Xwedî ca di aileyê de yanî em hemû stran bêjin rastî. Yanî heca bavê min digot eger stranbêj nav me de nebin bizanin ji me niye xeyrî me ye. Tu bîtin stranê bêjîn eger Ew pirsin ew yê me niye. Pirsin yanî şöbekê tê de heye. Erê wala bavê min rehmeta Xwedê lê bî we digot. Tu gulî sebrî sedlê min Kevhêlî nal berojaya Lê kevê lê kevê lê keva min ye Kevhêlî nal berojaya Tu gulî sebrî bedlê min Navê te bi xêr? Şacan. Xwişka Şacan, te se kuçkê te niyeta te çi çêke? Wallahi min niyeta taşika Kurdistanê çêke. Tişka Kurdistanê çawa ne? Wallahi done hêrke, qîme ye, mesela kariye, nûkin, heme tişta dê navê kelkem dê dikeme tirşik. Tişka Kurdistanê? Belê, ya Kurdistanê. Ca hûn hemû cahan çêtiyan ne? Belê, hemû ca çêtiyan. Bû taziya çêtiyan, bû daweta çêtiyan. Tişka Kurdistanê xweş e an ne? Belê, erê wala xweş e. Zor xweş e. Êdî hûn çi risqan çêdikin? Wallahi tirşikê çêdikin, dê birincê çêkin, dê salatê çêkin, dê hemû tişt çêkin. Yani xwarinê qedîm yê berê hûn çêdikin? Erê wala. Ma tirşike û dûxawa ye keledûş e hemû tişt em çêdikin erê wala. Peki wekû dî hûn gundê de çi şol dikin? Na em gund nîne em xwe diyana. Çi gund? Diyana hatiye. Em diyana erê wala. Gele şansı hem diyana mala te he hem lê ye. Belê erê wala. Erê wala min diyana hate. Zistanê çin elê biharê tîn elê. Na wala em seredonê te eydî. Belê. Ja te tirşika Kurdistanê bo jinkê dibêje an? Belê bo cumeetê dê çêkem bû eşe donê eydê ye. Lê ez nizanim çêkem. Wallah çêkem bes qewî ne zor ne. Peki Diyana xanê Diyanê qedîm hene an lê an? Hewekî lîre tirşik e û dûxawa ye û keledûş e û dolme ne heme tiştî çêdike. Belê. Belê navê te? Navê min Nazdar. Xwişka Nazdar Kurdistanê hatine tirşika Kurdistanê nîşa te dene erê? Ez zanim ê belay bi Tu ji zane erê? Belê. Yani îro hema bo mêwana hûn. Sera me ya dewariye min ketin tirşikê çê ketin. Mêwanê we hene? Belê. Done eyda me ya. Yani wek ku mesela tu lêre wê gundê mîne tu lêre çi şol dike wan çiya ne? Çi ne ez tenê me ew ez û xesiya xwe tenê wê derê rûnî. Natirsin? Na dikê tirsim Xwedê evî te kesî natirsim. Yani serê çiya te got tenê be bi hendê. Îca me nehatu baş serê çiya xweş e. Peki jiyan çawan derbas bî? Xweş e şükür. Baş derbas bî te? Wala xweş e şükür. Te çi fam kir serê dinyayê? Xwedê me çi ne fam kirî dê me her dît serê çiya. Serê çiya? Her serê çiya. Nebîjne te here bajêre hêtî te naçe? Fatma me lêre bêda. Bêda. Ya bêda me tesa bêdayê û em dera. Gundê bêda. Te qet nexwandiye? Nexê. Te hez kir bixwîne? Min hez kir belê neda me bexwendinê. Te nedana mekteb? Mektebî neda me bexwendinê. Eyvallah. Te xwendiba te hez kir bibe çi? Ha ez lêre ne Dovime tiştek jî. Çi mesela? Xeyala te de çi ye? Dovime doktor e, dovime hakim e, dovime sazî ye, dovime hemşîre ye. Ez rûnime heyetekê rûnime xariciyekê. Natame dêrê serê çiyayê. Dey dey kabaniya ber mala min her bo malxê xwe me haşirînê were ba min ew şev min mêvan be kabaniya ber mala min her bo malxê xwe me haşirînê were ba min ew şev min mêvan be deste gula dê de min Tu gula malxê xwe be cerg û dil kezeba min Tu li mirinê gel min be deste gulana de min Tu gula malxê xwe be cerg û dil kezeba min Tu li mirinê gel min be esme min tu zîna min Aşiqê malxê xwe be melhem ke birîna min Tu li mirinê gel min be kabaniya ber mala min Her bo malxê xwe me aşirînê were ba min Ew şev min mêvan be. Xêr hotin ser ço ses sero. Gela xêr hotin hotiye gundê me bêm lota gundê Hocî Ewdilo. Gela xêr bîn ser ço. Xwedê dayîk hemen xêrhatinê me dikin ha. Eydî tingu pîroz û mbarek bin. Gella xêr hatin ser çawa ser. Çawa ne navê te bi xêr? Navê me Koçer e. Koçer. Belê. Ew loja Koçerê ew bo te gotin? Belê gote belê. Demek wextê te hêjta cahil ciwan tu niha gela ji hatibî meta Koçer. Na na. Belê belê. Hende navê te danine Koçer. Belê. Meta Koçer emir bû çend? Belê. Emrê te bû çend? Emrê min ez pîr im. Laz nizanim çend e 60 heye. Çand derbaz bû emrê te? Xwedê hindê ez hebî piçûka wê ez oto gundeyê de bî. Te çi dikî mesela? He tê de bî he wê bî. Yani te çi nedikir? Mudî çi kir? Pazdarî bî, şûl kirin bî, pola bî, mal bî. Hût çû sere. Pîr bîn he çû sere. Xilas. Piçûk ewê xwe çan xwedan dikirin? Piçûkê xwe ji min to gundeyê de xwedan kirin. Ew 27 sala jî babam emrê xwedê kirin. Hem bû bav hem dayik. Hem bav bîm hem dayik. Peki zehmet nebû? Belê wala zehmet bî. Xwedê heqetan. Yani ne bê bav dibî ne bê dayik dibî. Be Xwedê tu çi kire hey di pêşî kî çi. Be. Çend piçûk hene? Min hewt. Hewt kurin. Na. Çor kurin sê kiç. Hemiyan te duat bû kiriye? Erê wallahi xilas bî. Şükür elhamdülillah bu Xwedê. Gela xêr hatin ser çawa bo kanala 24. Eşil diyana hate. Ew eşî gundê me ye, ew eş dayika min e. Dayika min û ke şûna bavê min e lêre. Peki mesela ve dayika xwe ve ew gundê xwe hêla hûn çûne diyana Em ê çi? çûye diyana, em ê Kurd em 88ê, wextê xwe de 88ê em ê di ore bî. 88ê ka em ore bî em ê tatiyê re miletê me çûbû Îranê, em hatîne lêre Tirka, lêre ne em mayne we heta 2004ê, 2004ê em ê çûye we ez û birayekî xwe herbî, em ê çûye diyana, em ê li diyana dimînin dayika min û birayên min û aîla me xwe lêre yê ma we. Em ê şî li diyana. Zor nîne mesela hûn bîra ne nakin. Heme ca tên. Got hem hem gotin mesela ev rêka derecikê hey taze rêko der rîbarûkê biya we. Em hemû goy mesela rêko sê saet bû me em sê saet li diyana têne gundê xwe têne nehriyê bê milate. Em têne eydê wan têne seredonê bî taziyê bî her şûla hebîn mesela sê saet do em gehîne hêdinî. Piştî hingê şiya we gundê me ye. Mesela gundiyatî, gundiyatî wextê xwe de, wextê xwe de lêrinê me wextê xwe de ku rehmetî bavê min sax bavê min 95 emrê Xwedê kiri. Ma pas hebî, ma mesela 500 600 pas ma momê min Hecî Evdilo ma pas hebî. Ma pas bine kûstana, me hingî xwe dan kir. Nû ke çi pazim mas nemoye bes ê ku hinde bizin û hinde çîrê tey. Ewana ji birayên min e kurmamên me ew lêrinê wan xwe dan kir. Metê tu naşira lew kurkê xwe. Belê çima sero. Xwe çi seredan? Belê. Ez neşîm êre pêlim mala min tune piçûkê min tune ne. Axa xwe nahê tu dijî. Ne wala ba piçûk e. Tenê bîka min e kurê min ez dilon de pêlim. Ji bi ew ne? Ew jî çim sero dem tê me we. Tu bo çiwan tenê têle? Îca mana ay no milet ew ey tenê. Kabaniya min mala min her bo malxê xwe me aşirînê were bo min dil mirinê gel min be hatiye xarê kabanî ez ya malxê te me napatî bo min anî ez mêvanê te me kabaniya min mala min her bo malxê xwe me aşirînê were bo min ew şev min.